Kuştina Serokî Baroya Amedê Tahir Elçî hem li çar aliyên Kurdistanê û hem jî li cîhanê deng veda. Bi hezaran kes ji bo şîna Elçî hatin Amedê. Di nava şînê de jî hemû kes di sohbetên xwe de sedema kuştina wî û îhtimalên suîkastê de axivin. Kurdistanê hemû partiyên me Piraniya hevalên wî yên hukuknas di wê baweriyê de ne ku ji ber ku gotiye PKK ne terorîst e bi zanebûn hatiye kuştin. Ew bawer nakin ku hükümet ve kuştinê ronî bike. Tahir Elçi'yi aramızdan alan kurşun Ew guleya ku Tahir Elçî kuşt, ji xwe 43 roj berê di bernameyeke televizyonê de birêk ketibû. Lewra Tahir Elçî, PKK weke tevgera azadiyê binav kiribû. Pêvajoya kuştina Elçî wê çaxê dest pê kir. Her tişt zêde zelal e. Tahir Elçî bi zanebûn û bi plan hate kuştin. Biya min niha Tahir Elçî me dibihîze û ha dibêje. Kujerên min jî weke kujerên Vedat Aydın û Musa Anter dê bê ceza bimînin. biz dik duruşumuzu sürdürmeye Hin siyasetmedar ji bal dikişînin ger ku jer bi awayekî aşkere neyên dîtin de hemû guman li ser hükûmetê bin. Tahir Elçî êku kuştu be armanca wî qawsekî li Tirkiyê li Kurdistanê qawsekî rake Tahir Elçî bu ka bi suîqastiye bi zanebûnê hatiye qetilkirin heta ku qetlî wî derneyê. Ha piştî ku dewlet ya derxiz bi zanebûn û civak jê îqna bû got na rast ya derket ew çaxan bêjin tam de zanebûn hatiye kuştin. Tahir Elçî ku 28 Mehê de li navçeya Sûreya Amedê li ber minareya Çarlink hate kuştin ji salên notî ve ji bo eşkerekirina kuştinên kiryar nediyar tê dikoşiya. Ew hem parêzerê mexdûrên Roboskî hem jî parêzerê mexdûrên jî teme bû. çılma yaptı ya. Ne bir devletle devlet bilmediğini. Tahir Elçî bi salan ji bo ku kuştinên tarî ronî bibe têkoşiya. Niha me tirsî ew e ku kuştina wî jî di tariyê de bimîne. Gönül Morkoç, Rudaw,